Belê temaşevan hêja sebaretî hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê helbete gelek caran dengûyê tirsandina aliyekê ji ber ku hilbijartinanê baykot bike. Ev tirse fiilen tirs heye, tirs ji mîzdaqiyeta Komîsyona Serbixwe ya Hilbijartinan heye, tirs li wîsta vê heye ku li vêrê ne, tirs li wan ber encamên hemû biryarên Dadgeha Federalê ne li dijî Herêma Kurdistanê derdike. Dirs li hindê heye weke çavdêr dibêjin ew eqliyet û ew îrade li piş îdarekirina rewşa li Bexda û biryarên dadgehê heye helbete. Em ê berê xwe bikênî bi awayekî data û reqem, bêguman reqem dixwin êdî. Ev e kitabekê li ber destê min, Zanyarî û data li ser tevaya xulên Parlemanê Kurdistanê sala 1992 heta 2018 hemî reqem tê de ne ka kîş alî çend kursî înan e, kîş alî pêz bûye, kîş alî berdewam zêdetir înan e ne kêmtir înan e. Bû partî her bû zanyarî hûn jî dizanin partî ser astê Kurdistanê û ser astê Iraqê jî weke hizb Di hemû hilbijartinan de yekem bûye. Ewên dî ewên piranî bûne, kutle bûne, hevpeymanî bûne, bi çendîn grûp û aliyan pêk hatiye. Mêvanê min yê hêja ye ku ew bi xwe ev kitabe danaye bêguman. Birêz Wehîd Raşîd şehrezayê hilbijartinan niha li stûdyê digel me ye. Kak Wehîd hûn bi xêr bên. Spas, memnûn e. Ev kitaba te helbete têr û teselî te behsê reqema kiriye. Belê. Yanî kîj alî heta nûke serkeftî bûye berdewam baş kursî înane nedorandiye? Belê. Kake kar ev întixabata li nuha tu dû heta vê gavê berdewam bûye digel me. Me hemiyaş yanî jiyaneka digel biriye ser û em hem lê şareza bûyne. We li nuha tu dû heta vê gavê ege em bên yanî helsengandinekê bikin pêwîst e me data û erqam ralibin. Yanî bi eşwaî nabî bêjin em ke ev întixabatê me necahetî ne û andê çend kursiya îlîn û debî îş ser data bikin. Her datayek pêş me bît ew ca rêje û tenasiba derbînî her ştekî bigire bîr li ser ser bername esasî li ser ser datayek hebîtin. Bele bêguman. Ew ew zor yanî vê gavê duayê yanî ke Partî Demokratî Kurdistan hinde kursiya dê kêm ket 20 kursiya 20 kursiya dê înîtin ew li ser çi esasek e? Eger em bên xula da bên bên temaşa xulê perlemanê bikin heta vê gava pêş pêş xulê er perlemanê me intixabê dît kirî. Li van intixabata de jî me datayê te eger mecal hebît mesela vê Kerem ke. Vî tabloyê de ev tabloya me yê çêkirî niha tu duyê her her pênc xulê perlemanê tê de. Li van her pênc xulê perlemanê eger tu bê heme ehzabê siyasî li Kurdistanê çend dengî nayne. Lê Partî Demokratî Kurdistan intixabata êkê ke sala niha tu duyê bû ke bêjin intixaba dayik çunke bîdayet bû. Belê. Lê partî û yekêtî yanî pênc partî pêncewî kursî ne yekêtî çilû 9 kursî. Yani teqrîben 50-50 bû em dilên 50-50. Paşa weç intixabatî hat intixabat duyê sî hat. Li intixabat duyê siyê partî û yekîtî pêk dîstan nexwarê. Eger bîre me bizane ez temaşe vê vê ewe bike li intixabat duyê û intixabat siyê de ne partî ne yekîtî reqemî ne. Me çi heye lîsta lêre me lîsta Kurdistan lîstî nîştimanî demokratî Kurdistan. Li wê rê her du hizb pêk ve beşdarî hilbijartinê kir. Li întixaba sêj dîsan lîsta çi bû lîste lîstî Kurdistanî bû ewîş 59 kursî înan her duka pêk ve. Yani lêre em data erqam e. Paşên hatîn întixabata siyê. Li întixabatê sê partî û yekîtî me'na lêre çi lê hatin lê cuda bûn. Her êkê bi lîsta xwe de beşdarî hilbijartina kir. Li li întixabata çarê partî 38 kursî înan. Li mecmu'ê 111 kursî 38 kursî înan. Yekîtî 18 kursî înan. Bizane li întixabata siyê da Goran hate pêş. Ya çarê efwan. Goran hate pêş. Goran 25 kursî înan. Ya siyê. Zanê ne? Ya siyê Goran 25 kursî ya efwan. Ya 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 siyê partî yekîtî her yek lîst bûn. Bes lîsteka dî cuda bû 25 kursî. Întixabata çarê Întixabata çarê bizane partî biye 38 kursî. Yekîtî bû 18 kursî. Komelê İslamî bû 6 kursî. Goran bû 24 kursî. Kursî. Eme datan e. Were întixaba paştir întixabata exîrê dîsa çi hate pêş? 2018. 2018 45 kursî partî înan. Yekîtî bû 21 kursî. Komel bû 7 kursî. Bizane Goran bû 12 kursî. Lêre newey nû hate nav. Newey nû bû 8 kursî. Eme erqam in. Dibî tu teamulê dê erqam bikey. Eşwaî tu bilê 20 kursî dê hête xwarê ne. Ew ziyadî dakişan bilind bûn hatine xwar yani yani nabî tu bijî kêfekî yekser bête xwarê. Belê kewata heta gelê caran berpirsên partî jî dibêjin yani ew dema ku gelê yeketî hatine xwarê ewan pêtir hecmê yeketî kursî dabûne yeketiyê. Bi her halê ken em behsê rêja beşdarbûnê bikin. Belê. Yani ke ew reqem defte hebî. Belê. Rêja giştî çend xelkî deng da yani ta çend rêja dengan zêdetir. Rêja beşdarbûnê kake kar eger em bînin ew ew muhîm e. Bizane. Rêja beşdarbûnê hetmen car bû carê kemtir e. Bizane. Rêja beşdarbûnê rêja beşdarbûn. İntixabata eykê eger tu bê mesela temaşa bikey me milyonek û 104 hezar dengder hebû. Dengder ke heqê dengdanê hebî. Çenda beşdarî kir? 987 229 yani seda 87 xelkê me beşdarî hebû. Yekem car bû. Yekem car bû. Çünke cara yekê bû. Xelk yani zor tumuhatê hindê bû. Yani xevin bû bû me. Yani bîra min tê yani sire 100 metre dirêj. Min mafê deng beşdariyê nebû engî bes bîra min tê. Beşdarî bû. Lê 187 xelk coş û xoroş Bale. Li intixabat wê de temaşa bike. Çünkü çend intixab tên ededê dengderan zêde bîtin. Çünkü xelî zêde bîtin ya. Dengder zêde bîtin. Belam lêre erqam bêjneme car bû carê beşdarî kêmtir bîtin. Bizane. Cara duyê 2 milyon 116 hezar dengder me hebû. Milyonek û 777 hezar û 679 xelk beşdarî kir. Yani rêje çi hat? Rêje hate xwarê bû çend? Bû 83.97 yani 84. Yani careyekî 88 bû, cara duyê bî 84. İntixabata siyê dîsan dengder zêde bû. Bû 2 milyon û 487 hezar milyon 800 qusûr beşdarî kir. Lêre rêja beşdar bû bû çend? Bû 75. Liya ew ceba dirêj neke. Lêre hate xwarê bû çend? Li intixabata çarê rêja beşdarî bûye 60 û ya dawî yê 2018 çand? Ya 2018 bûye 59 yani teqrîben 60. Yani bek yani kêrfekî yani car bû carê tê te xwarê rêja beşdarî. Belê kaka hikewata eger em behsan dê bikin rêja dengên partî weke cemawer yani weke deng ne kursî. Çav aliyên din çand bû gelo? Çand zêde bûye? Belê temaşe lê de bike eger data temaşe data bikin rêja beşdarbûyê car bû carê kêmtir e. Belam rêja partî car bû carê zêdetir e. Ser çi bina? Yani bu me çi çi diyar bîtin? Bu me diyar bîtin ke partî dengderekî negurê heye. Dengderekî negurê heye. Yani partî dengê wî sabit e teqrîben. Êkê şan binemaya ku partiya pê bernyasa şansê wê heye, partî qaîdekê cemaweriyê sabit e. Em bînin gelek caran berpirsên aliyên din bûn her hizbekê hizbê dî lê çêdibin. Berpirsên aliyê dî û ser astê qiyadê ser astê qaîdê cemawerî berdewam têne nav partî. Lê hîç berpirsekî diyarê partî neçûye nav aliyê dan qaîdeyê cemawerî yê tesbît ev e bi xwe jî ta çend şansek bûye ku partî bi vî awayî bimînî. Belê. Bes temaşe bike piştî partî yanî çend rêja beşdariyê kêmtir bî partî zêdetir hestîtin. Bû çünkü xelkê beşdarî diket xelkê dî beşdarî naket. Ew di xelkê torre ye, xelkê aciz e, xelkê daxbar e. Eme li qaîdeyê partî kem nabît. Bi rastî yanî çend helbijardin yanî rêja beşdarbûnê kemtir bît kêrfa partî berztir dike. Yanî ev e di çarçovê wan hejmarên ber destê te de tesbît bûye gelo ku fiilen qaîdê partî berdewam yê Belê belê. perûşe bû beşdariya helbijardinan li çevaliyê dî. Ser data li ser erqam bîtin. Ew kitaba min a dane ez wê pêwemandî bim. Zane her çend dengder hene, çend deng da yani muhafize bû muhafize hemî vê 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 kitabê de hey. Eger êk bê eger ew ê bêjî yani partî de 20 kursiya kêm ket, ew kêrfe yekser bête xwarê li çi dunya de ew peyne ba. Bilê sê kursî de kêm ket muşkilê ne, du kursî de kêm ket baş e baş. Eger bilê partî de seda 40 kêm ket, mesela seda 20 de kêm ket. Waniye ma li ser çi esas? Eger ez eger İstanbul nav partî da mesela eger inşiqaqa hebît waniye inşiqaqa hebît wala ama eger mal heye mesela 40 kursî bibine 30 kursî. Ew bes ew şteş niye. Ew celî temaşe bike. Ew 20 20 kursî dê kêm ketin. Baş e layanê dî. Eger em temaşe layanê dî bikin. Mesela temaşe bike la la mesela Süleymaniyê. Çend lîste dî êsta peyda bûye. Yani ew lîste diçiken di rêjey Dê te xwarê, rêje diçin ê dê te xwarê. Yani partî dîsan yani şansekê dî bû partiya ke dê dengê partî. Belê xas helbijartinên bêt yên xula şaşê hind hevpeymanî çêbûne hind aliyên din nava hind aliyên siyasî hatine derê dibe hêşta dengê wan rêjewan kêmtir lê bihêt. Berhal em ê spas bo te kak Wehîd Reşîd şarezayê helbijartinan spas bo van reqem û datayan. Helbet weke te gotî reqem diaxivin. Êdî te bi reqem îsbat kir ku fêlen partî hemû helbijartina de ya serketî bûye heta vê gavê jî. Em bizanbîn demê bê dê çawa bît. Gelê spas bo te. Memnûn dest xweş kek. Memnûn. Xêr hat.